تەوی راگەهاندنا ئاگربەستێ و شەڕۆپەفچۆن لە ڕۆژاوای کوردستانی ناوبەرا Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên bi navê Artêşa Niştimaniya Sûrî bi piştevaniya Tirkiye berdewam in û çekdarên rejima Sûriye jî piştî nêzîkî 9 salan û lê gor rêkeftina bi Hesedê re dubare vegeriyan deverên Kurdî. Ji aliyê şerropevçûnan ve jê derna xwe cahîdan zanîn ku giropên çekdar duh roja înê rêya serê Kaniyê û Tiltemerê bi temamî kontrol kir. Herwiha beşeke ji rêya Emfor nêzîkî Tiltemerê jî kontrol kir û nêzîkî wî bajarîbûn û şerropevçûnena giran lê gundên Dawûdiyê û Erêşa û Qasimiyê û Zirgan rûdan. Herwiha jê derna te keskirin ku giropên çekdar hewla derbasbûna Tiltemerê dan gihiştine ta bi goristana bajêr ji aliyê Bakur ve. Lê wî demê artêşa rejima Sûriyê bi çekên giran û zirêpoşan roberûbûna wan kir û rê nedan derbasî Tiltemer bibin û ta robarî 5 kîlometran ew bipaşxistin. Herwiha çekdarekî artêşa rejima Sûriyê li gundê Menaxiyê Tiltemerê di encama tûbarankirinê de hat kuştin û çekdarekî din jî birîndar bû. Li gorî zanyariyan çekdarên artêşa niştimanî ji destpêka şerê di navbera wan û Hesedê de li bereya Tiltemerê ta niha derbasî gundên Rêhaniyê, Derbo, El Erêşa, Dawûdiyê, Salihiyê, Ezîziyê, Cemîliyê, Hemê, Mehmûdiyê, Elmenacîr, Leylan, Seîd, Mişefa û Menax bûye û Hesedê jî gundê Qasimiyê ku 6 kîlometreyan dûrî Tiltemerê ye ji destê wan derxist û dubare kontrol kir. Li Rojhilatê Qamişlo jî li gorî rêkeftinên Hesedê bi rejimê re çekdarên rejima Sûriyê ku bi polîsên sînorî angohajana tê naskirin jî lê 6 xalên nû belav bûn û ji xalên rejimê li derdora balafirxaneya Qamişlo û başûrê bajêr derketin û ji bajarokê Çilexe ta bi devera Endîwarê ya serbajarê Dêrikê ve dirêjahiya 6 kîlometrê rejima Sûriyê hebûna xwe li deverê carek din bêhtir kir. Li aliyekî din ji guhartina pêşhateyên Rojavayê Kurdistanê hêzên Rûsî û Emerîkî deveran li xwe dabeş dikin û li hin deveran bi hev diguhorin. Li Kobanê piştî vekişana hêzên Emerîkî ji bargeha Sirîn û Kobanê bi giştî hêzên Rûsî li şûna wan bicîbûn û dîmenên belavbûna hêz û balafirên Rûsî li wê deverê hatin tekeskirin. Herwiha Wezareta Berevaniya Rûsî hejmarek balafirên leşkerî û sîstemên berevaniya asmanî bi navê Pantsêr ji bo dabînkirina parastina balafirxaneya Qamişlo ji asmanan ve roja pênşemê ji bargeha xwe ya Hemêmîmê anîne balafirxaneya Qamişlo bicihkirine. Ji derna xwe cahî tekeskirin hêzên Emerîka jî li bargeha hîm û zeviyên petrolê li aliyê Tirbispiyê, Rumêlan, hin deverên din li Hesekê li cihne nû belav bûn û xwe bicih dikin. 38 roj li ser destpêkirina operasyona Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê îro derbas dibin. Şerropevçûn hîn berdewam in û piştî 9 salan ji şoreşa Sûriye û vekişana artêşa rejimê ji Rojavayê Kurdistanê careka din rejim bi rêkeftin bi Hesedê re vegeriyaye.